Li cem me gotinek heye. Dibêjin dizê lê bûye sibe. Yanî ev gotineke pêşiyan e dema ku kesek gelek tişt li ser serê wî kom dibin, nikare ji bin derkeve, wê gotinê ji bo wî dibêjin. Li Reqa binêrin çi hatiye serê dizekî temaşevanên hêja. Dizek hatiye dîtin û lê bûye sibe yanî nema dizane çawa xwe jê xilas bike. Dizek li ser dîwarê xaniyan li riyeke revê digere lê dema ku xwe bi dîwarekî ve digire blokê wî dîwarî diherife, dikeve û ew diza jî tê li ser erdê yanî dibe laşek. Dîmenên wî dizî ye bibînin kesek bi dizî dîmenên wî dizî digire ev reqa ye dizeke dixwaze xwe bavêje binêrin. Tiştek diziye yan ne diziye yan pê hesiyane reviyaye xwe ser dîwarekî dixwaze bavêje lê binêrin çi tê serî wî. Aş xwe re bibîne. We dît. Yanî kesekî ev dîmenê wî girtine û belav kiriye Reqayê. Li Reqa diyardeyeke dizînê heye.